navê partiyê bibînin û logoya partiyê ez difikirim bila logoya me dil be qelp gupe gup bike û damarên derdorê wî jî yanî damar gel dil em gup gup yanî bila navê partiya me jî Hûn li ku derê, em li wê derê. Başqanim. Baba başqanim xilas nebû, xilas nebû. Fermo, fermo, deqekî bi Û divê strana partiya me jî hebe. Yanî dil, qelb, ew, damar, eşq. Yanî em aşiqê we ne yarê, em aşiqê we ne yarê, em aşiqê we ne carê, em aşiqê we ne Sewa kê ye way way way. Yo ez tiştekê ji we re bêjim Eva xanim xeberdanekî olağanüstü kiriye. Pêşniyar kî min jî heye. Me got wisa nekin. Fermo. Pêka baş xanim ev sê rojan ez narazim ez dixebitim ne nan dixwim ne avê vedixwim ji bo çi? Ji bo çi? Ji bo pêşerojê partiya me û îqtîdara te. Saygıdeğer yönetim kurul üyeleri Eva were Quranê son dixwim sonda pêxembera Xwedê dayê xeberdanekî on numara beş yıldız. Ji îro şûna Pêngaveke îktîdarê me a ser vê masê avêt. Başxanim neqediya ez dixwazim berdewam bikim. Min gelek. Destê xwe bîne xwar. Min gelek lêkolîn jî kirin ser logo û ser navê partiyê. Başxanim. Fermo. Nebêje bila yê Bila başxanim. bila logoya me gula sor be. Başxan ew jî eşq e. Deqekê neqediya. Başkan, navê partiya me jî me gule rijand riya we. Başkanım, başkanım tu bawer bike em di destpêkê de li riya gel de gula bireşînin heye, sibê ro wê gel rave ser serê me. Ez ji te re bêjim başkanım. Kêm zêde tune pêşniyariya te cî xwe de ye lê feqat yalnız çaxê ku başkan dikeve ofîsa xwe Hûn ê ber piyê başqana wa gulan birijînin. A ew dibe başqan. Ew ew nasa. Rewşa başqan. Ferzinde saygılı kurul yönetim. Başqan, efendimê xwe re bêjim, niha gelê me ji heywana zehf hez dikin. Belê. Ne wisa? Niha hemû debara me her tiştê me ser heywana ye. Ez dibêjim bila logoya me de wêneyekî heywana hebe. Navê partiya me jî bila be navê heywanekî. Bere navê partiya me jî ga bî. Ee, ga dibe. Ba başka nabe, wê demê te û ga nav hev dixin. Ma çiyê başka ji ga kêmtir e? Hinekî yanî te ji rengê xwe xeberdan kir. Feqat yalnız tiştek saye. Na tu wêneya başkan û gayekî bînî ba hev ya wê xelk lome li me bike ya. Rast e başkan. Ne wisa ne? Dibe ku tevê hev kin. Ya wisa ye.